Belê bi beşa mêvan em berdewam dikin îro 18 Adarê salvegera serfiraziya Çanakkale ye helbet em ê li ser vê baxin ku 108 sal beriya niha çawa ev welat bi xwînê em bêjin hat şiştin û ji me re hiştin û îşallah ji vir şûnde em ê jî li vî welatî xwedî derkevin em ê dest bidin hev çawa di erdhêjê de me dît Tirkiye bû yek dest. Tirkiye bû yek deng. Dîsa îşala di rewşên wisa de em ê li hev xwedî derkevin çawa beriya niha me got 108 salan de ev welat bi yekîtiyê, bi baweriyeke mezin, bi em bêjin zanin zanîneke mezin li welatê me xwedî hatiye derketin îşala em ê jî wek torinê wan em ê li welatê xwe xwedî derkevin bi yekîtiyê em bêjin. Îro jî mêvanê min mêvanekî qedir bilind nivîskar Halîl Îbrahîm Îbrahîm Halîl Er biborin. Em ê bi wî re li ser meseleya Çanakkale'yê biaxivin. Wî bi xwe pirtûkek jî nivîsandiye. Ez dixwazim behsa wê jî bikim. Çanakkaleya ku nayê zanîn. Em ê jê bipirsin çima nayê zanîn? Wek ku em ji pirtûka dixwînin tiştê ku em zanin helbet hene lê ya ku em nizanin çi ne? Çiqas Kurdê me li wir li dijî dijmin têkoşîneke mezin daye, ji xeynî wê çiqas em bêjin nijad li wir hebûn, çiqas milet hebûn em ê behsa wan bikin. Helbet em dest pê bikin em mamosteyê xwe nedin sekinandin ê ku meraq jî dike dikare ji vê pirtûkê dîroka Çanakkaleyê, muhîmbûna Çanakkaleyê, şerê Çanakkaleyê jê hîn bibê em bêjin. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêrê xwe li ser te be çawan baş in? Em baş in, spas mala ava hûn çawan e? Em baş in, Xwedê ji te razî be. Mamoste, we pirtûkek jî nivîsandiye. Ez dixwazim bi kurtasî behsa vê jî bikin. Hûn dibêjin Çanakkaleya ku nayê zanîn. Çima nayê zanîn? Em çî wê şaş zanin? Û ev em bêjin şerê Çanakkaleyê çima ewqasî muhîm e? Çanakkale, herbê Çanakkale muhîm e. Ji bo çi? Ji bo Duşman yani dujminê me dujmin kî yani îtilaf dewletê İngiltere, Fransa, Rusya, paşê Amerîka, paşê işte Yunanistan gî hember me sekinin. Amacê wan çi bû? Amacê wan Çanakkale de derbas bin herin ku herin İstanbul. Yani Çanakkale muhim e ji bo İstanbul muhim e. Pişte Çanakkale çi heye? İstanbul heye. İstanbul çima muhim e? Paytaxt Osmanlı ye. Wexta ku dijman warin İstanbulê bigirin, paytaxta İstanbul der dikeve. Wexta ku der bikeve zî Osmanlı Savaşı mağlup biye. Ji bo wî Çanakkale muhim e. Wexta devlet Osmanî eskerê xwe malzemê xwe gî Çanakkale yığmış kir. Ji bo çi? Ji bo müdafaa İstanbul. Yani müdafaa İstanbul Çanakkale başlamıştı be. Harita Türkiye mezarken yani Boğaz'a, Boğaz, beri Boğaz Marmara Denize'ye, paşê Çanakkale'ye. Wexta ku düşman Çanakkale'de derbas dibin, tên Marmara. Wexta ku ketin Marmara artık gemî me, savunma me gî xerabe, varin İstanbul'e, İstanbul bigirine. Ji bo Çanakkale, Harbi Çanakkale mühim e. Ew der wek derbas cihekî derbasbûnê ne wisa mamoste yanî dema Çanakkale'yê bi dest xistin wê bikaribin biçin Stenbolê jî. Şerê Stenbol yanî Stenbolê jî ji Osmaniyan bistînin em bêjin ne wisa? Nerê yanî wexta ku îtiraf dewletê planê wan wargî bû gotin em Çanakkale de bi gemî derbas bibin paşê em herin Îstanbul bigirin wexta ku me Îstanbulê girtin me herbê alemî qezenmiş dibe. Yanî herbê alemî du sal Zû bû ji bo çi? Ji bo Çanakkale. Herbê Çanakkale wexta ku me mağlup bû herbê alemê evvel yani bir dünya savaşı nêz ketî yani. Ji bo wî herbê Çanakkale muhîm e. Însanê komutanê ê Osmanî zî wî nizanîbûn ji bo wî her du tarafê de însan yêxmiş kirin. Mesela 250 askerê me Harbi Çanakkale'de muharebe kir. Bu kadar zî askerê İtilaf Devleti muharebe kirin ve nîv milyon insan virka mirin. Yani enkî me hindê düşmanı ama nîv milyon insan Çanakkale'de mirin ya da şehîd bûn. Çima şehîd bûn? Yani ew zanibûn ku Çanakkale wexta dikeve Dewletê dikeve. Belê, lewra jûr bê derbasî Stenbolê bin. Peki mamoste beriya vî şerî em bêjin baweriyeke çawa bi miletê Osmanî re çêbû? Te dît nav wa de Ereb hebûn, Kurd hebûn, Ecem hebûn. Yanî baweriyeke çawa ew gihandin hevdu? Miletê Osmanî qarma bûn. Belê. Yanî Tirk hene, Ereb hene, Kurmanc hene, Arnavut hene. Mesela Mehmet Akif Ersoy Arnavut bû. Ji bo wî. Yanî wexta herbê alemê de ve mîletê gî hatibûn alîkarî Osmanî kirin. Yanî Ereb cih bûn, Tirk cih bûn, Kurmanc cih bûn. Inkî bazen dibêjin işte Kurmanc herbê Çanakkale de muharebe nekirin. Ew anî derawa yanî mesela akrabayê me zî Çanakkale de muharebe kirin şehîd bûn. Kurmanc Diyar miletê Tirka nebû pir tune bû ji bo çi pir tune bû wexta vî wextî Osmanlı Devleti planê wan dikin mesela Kurmancî işte Diyarbekirê Urfayê diçûn herbê Doğuyê yani orduyê sisê üçüncü ordu. Yani pirê wan diçûn herbê Doğuyê ya zî diçûn herbê Yemenê. Mesela kalê min Yemen de muharebe kiribûn. Yani ji bo wê ji bo çi war dikirin? Yani kîja bölge nêzîkê herbê se virdan esker alîkarî dikirin. Ama yine de herbê Çanakkale'de kurmanca bûn. Mesela Mustafa Kemal Atatürk komutanı 72 ve 77. alay kiribû ve 72 70. alay Ereb ve Kurmancı de müteşekkil bûn. Yani ew alay em bêjin 72 yemîn ji xwe Çanakkale'ye de jî gelek tê behskirin 72. alay tê gotin. Yani gelekî giring e beriya ku herin çîroka wan jî gelekî balkêş e li mêjê xwe yî cinazeyê kirine û bi wî awayî çûne. Hûn ê ser vê çi bêjin? Yani baweriyeke çawa bi wan însanan re hebû mamoste? Yani însan Zanibûn ku wexta ku Çanakkale bikeve dewlet jî dikeve. Ji bo wî însan bi şehadetê hatibûn. Digotin em dimirin ama dijman nikan vika bisînin. Hinkî din jî mesela merîm wexta meze dike herbê Çanakkale herbê Alemê evvel de en muhîm e. Mesela Osmanlı Çanakkale'de muharebe kir, Kafkas'da muharebe kir, Kanali'de muharebe kir. Ama wexta Kanali'de mağlup bî ne muhîm e. Çünkü Çanakkale'de wexta mağlup bî devlet dikeve. Başkent yani paytaxt dikeve. Ji bo wî mêze dikirin. Wexta komutanê ê İngiltere savunma bakanı Churchill Got, Herbê Çanakkale war muhîm bû ku herbê alemê ev e ji bo wî herbî du sal paşê xas. Herba cîhanê ne wisa? Yani du sala dirêj kir. Wan Rûsan dixwest zû xelas bibe. Lê belê ji ber ku Çanakkale bi ser ket ew nikaribûn derbasî Stenbolê bibin. Herb jî dirêj bû. Erê. Yani herbê Çanakkale de asker Osmanî Çanakkale de muharebe dikirin. Hinkî esker Osmanî de Karadeniz'e muharebe dikirin, Rusya ile muharebe dikirin. Yani hem düşman Çanakkale'de hatibûn, hem jî Rusya Karadeniz'de hatibûn. Yani İstanbul ketibû destê wan yani. Yani bi wê boneyê jî em bêjin bi wê baweriyê jî bi ser ketin. Mamoste wê heyamê em bêjin te dî her tim di înternetê di weşana de di nûçeyan de em dibînin dibêjin lîsteyeke xwarinê nîşan didin. Dema em zarok bûn li mekteba jî digotin ev lîsteya xwarinê ye. Yanî nîv rojê yan xwarina wa tune bû. Em bêjin taştê heba firavîn tune bû, firavîn heba ya êvarî tune bû. Yanî digel wa qas îmkan îmkanê ku tune bûn jî, tiştên ku tune bûn jî ev em bêjin şer bi ser ketin. Yanî em vê çawa binirxînin? Ev lîste ne doğru ye. Yanî dewlet Osmanî war ne perîşan bû. Yanî xwarinê wan, Lîbasê wan baş bû çimkî nêzîkî Îstanbul bû. Ne wekî Yemenê bû, ne wekî Kafkas bû. Kafkas, Yemen dûr bû ama Çanakkale nêzîk bû. Ji bo wî bi gemiya, bi hespa alîkarî dikirin, xwarin dihatin, cî dihatin. Ew o lîste yanî paşî herbê alemê artık dewlet ketibû eskerê wan hindik bûn, lojîstîk destek hindik bûn ji bo wî xwarin hindik hate cepê. Ama wextê evvel herbê Çanakkale de xwarin, lîbas, tiştê wan sıkıntı tune bû yani. Ha, yani em bêjin li gor wê lîsteyê ew ya ku piştî şerê cîhanê ye. Ne wisa em dikarin wisa bêjin. Osmanlı savaşê kayb dikir ji bo wî artık nikabû alîkarê bike. Wî wextê lîstê ew lîstê ku işte xoşaf heye, bilmem tiştê wê heye, xwarin tune ew lîstê wî wextê ye. Ama heta wî wextî ê wan xwarinê wan, lîbasê wan tişkê tune bû. Bazen de cepheyê ê pêşî dijman e. Nikan. Alîkarî bikin, nikan xwarin bidin wan ji bo wî vana bûn yanî zayîf bûn. Ha yanî em bêjin ji ber ku lojîstika wan piçekî kêm bû ev derket meydanê em dikarin wisa bêjin yanî. Her mesela depremê de tefekür bike mesela me du roj paşê alîkarî kir ji bo çi ji bo lojîstikê. Rê tune bû, firtine hebû. Yani ew ne lojistik destek ji bo şey ji bo işte ya rê ye ya dijmin ser rê heye ya zî işte malzeme hindik e ji bo wî yani. Belê mamoste. Hani devlet Osmanî heta ku ketin jî warne perîşan bû, warne muhtaç bû. Belê rast e. Yani ji bo çi warne muhtaç bû? Çünkü halê Osmanî Tirkî, Kurmancî, Erebî gî alîkar dikirin. Ji bo çi? Çunkî Îstanbul paytextê xilafetê ye. Ne feqet Osmanî ye. Paytextê xilafetê ye. Yani tefekür dikin dibêjin ku merî ku alîkarî Îstanbul bike, alîkarî dînî dike. Yani îşê dînî zî hebû yani. Yanî ji xwe bi wê baweriyê ez bawerim yekîtî pêk hatiye. Dibêjin yani Îstanbul wexta bikeve Medîne dikeve, Mekke dikeve ket jî yani. Rast e mamoste, lewra me got bi wê baweriyê ev yekîtî, ev bawerbûn hişt ku bi ser bikevin. Her çiqas îro em dibêjin xwarina wa çiqas hebe jî wek ya îro ji xwe tune ye. Dîsa zehmetî hebûn, wesayît tune bûn, em bêjin belkî Ji aliyê tiştên şer ve em bêjin sîlahê wa, çekê wa jî belkî ewqas wekê dijmin tune bûn. Piyasê wexta ku Îngîltere dike ê me zayîf e, sîlahê me tiştê zayîf e ama alîkarê me Alman dikir. Alman mesela sîlah cephane dida me ama wexta ku herb dirêj bû lojîstîk mekan kapalı bû ji bo nehatin. Silah nehatin, mermî nehatin. Ew jî destê me de malzemeyê me kêm bûn em bêjin belê mamoste. Ya di nav wan tecîzatan de em bêjin gelek tiştên ku bal kişandin jî hebûn. Mesela wek Nusret çi dibêjin gemiya Nusret ez wisa bêjim mayîn gemîsî biborin. Yanî ew jî roleke girîng girt di wir de. Ev keştiya bi navê Nusret ya mayînê cihekî çawa di şer de girt mamoste? Herbê Çanakkale wexta me rê mêze kir herbê Çanakkale du aşema de bûn. Aşemayê evvel herbê denîzê yanî deryayê. Aşemayê du herbê kara. Herbê denîzê 18 adarî me zafer girt. Wext îro yanî 18 adarî donanmayê dijman gotin ku em herin bigî em hücum bikin. Wexta me gî hücum kirin em karin Boğazê derbas bibin em herine Îstanbulê. Heta komutanê wan got ku wexta em çayê îkîndiyê Îstanbulê vedixin. Çaya esrê em bêjin belê. Ama wexta ku ketin Boğazê eskerê Osmanî mücadele kir, mücadele şedîd kir. Yani çawa mesela Nusret Mayın Gemisi, Seyit Onbaşı, ev kahramanê wan herbê ye. Mesela Nusret Mayın Gemisi çi kiribû? Nusret Mayın Gemisi şevê 18 Adarê mayın döşemiş kir Boğazê de. Wexta ku dijman gî hatin Boğazê de gemiyekî wan navî Irascible gemisi. Irascible gemisi çarpmışê mayınê bû ve gark bû. Paşê Ocean gemisi Gemî Ocean xas alîkarî Irascible bike. Vî wextî Seyîd Onbaşı bombekî atmış kir. Çawa bû? Şimdi Seyîd Onbaşı merkekî qavî ye bomba top davêjin. Meze kir vîncê topê xera bû. Vîncê topê xera bû nikan topê rakin. Çünkü her topekî 200 250 kilo ye. Yani ancak vîncê digirin dikin çi dirajinê de lê dema insan difikirê çawa raştiyê wê mermiyê wê topê biriye. Esker wî gotin em artık nikan top heye mermî heye ama vînç tune. Ji bo wî artık nikabin mermî bibavêjin. Seyîd Onbaşı Çû cem topê besmele çekmiş kir. Ondan sonra girt ve xwe de yardım kir. Wî topê at kir topê ve avet. Ev top çû Ocean gemisî. Ew keştî jî noqav bû. Yani hani Quran de dibêje tenê nexist Xwedê lê xist. Xwedê lê xist yani. Wî avêt Xwedê wî topê girt çû Ocean gemisî bû. Lêxist. Ocean Gemisi çima muhîm bû? Çimkî Ocean Gemisi alîkariyê Îresê dikir. Wexta ku Ocean Gemisi mermî girt, Ocean Gemisi de xerq bû. Dijman tirsîn wî wextê. Gotin ku virka Boğaz de mayîn pir heye, esker jî topê wan jî quvetlî ye. Em wexta ku derbas bibin, em nikan derbas bibin gemê me gî xerq bibiye. Belê ew dîtin ew jî têra tirsa wan kirin bêjin. Tirsîn halbikî şey mayîn ve xelas bûbûn. Ya dawî bûn wisa mamoste. Xwedê levanî em bêjin. Yani top jî belkî çendek top me hebû ama Xwedê xewf kir qelbê wan. Yani alîkarê Xwedê war dibe. Yani insan bazen tefekkür dike zanede ki Xwedê alîkarê dike çawa melek dişîne. Wana dişîne. Na Xwedê Düşmanê te korku, xewf dike, me jî cesaret dide. İşte wexta ku tu tişkî teşebbüs dikî quwet dide. Misli Seyid Onbaşı Xwedê quwet da yani. Yani mermiyekî 250 kilo mermî yani Îro jî kes nikare belkî belkî sê çar heb însan anca bi hev re karibin rajiyê de ew bawerî. İnsan nikan mermî yuvarlak e. Yani ancak yek ya girtin ya jî vincê karin mermî war yuvarlak e yani. Ew jî baweriya wan însana ya hezkirina welat nîşan dide. Wexta ku merî înan înanmiş dibe, îman dike, dibe Xwedê yardimê merî dike, Xwedê war yardim merî dike. Çawa dike? İşte düşman te tirse, te re cesaret tê, quwet dide te, war alîkar dike. Yani Xwedê dibe ku mücadele bikin. Wexta ku mücadele bikin ez war alîkarî bikim. Ama em dibe ku na Xwedê bila me re melek bine bikişîne, bila war alî bikare. War alî nakare yani. Yani çalışmayê Xwedê ne var e. Çalışmayê Xwedê em wexta ku dixwazin Xwedê war me re quwet dide, cesaret dide, motivasyon dide. Belê mamoste. Yani her işi me var. Ku mesela sınav heye, tu sınavê da çalışmış dibi çawa Xwedê yardım dike işte cesaret dide, zihnê te, fehmê te vedibe, işte motivasyonê te vedibe. Yani var alîkar. Xwedê wê qewetê didê em bêjin Yani vî qewetê didê. Yani wexta ku merî mêze kir Çanakkale herbê Çanakkale var merî alîkarê Xwedê merî pir dibîne. İşte Nusret Mayın gemisi. Rast e. Seyit Onbaşı. Yani mayınekî hebû Ev mayın mayınekî xerab bû aslında. Yani şey de depoda hebû gotin ku mayın yani 50 sal beriye. Pir jî kevn e. Gotin ku komutanê got artık çi me hesem bavêjin artık yani xerab bû merab bû. Ev mayın ku teknolojî qedîm hat Bi şev zî İngil uçaxê İngilîzî denîzê meze kirin. Heta pîlot got ku denîz temîz e mayîn mayîn tune rihetî hatin. Ev mayîn jî xwe vejartibû kenarê behrê de. Kenarê behrê xwe vejartibû. Wexta ku dijman ketin boğazê denîz hereket kir. Wexta denîz hereket kir ev mayîn hereket kir. Ew jî nêzîkî wan bû. Rêvî. Heta piştî herbê pîlotê kuştin. Gotin ku te yanlış istihbarat daye me ji bo wî gemê me işte batmış bû işte eskerê me mirin ji bo wî şey Pîlotê xwe kuştin. Pîlotê İngiltere kuşuna dizdiler. Ew qasî em bêjin giring e. Belkî mamoste em dixwazin behsa jinê wî wê heyamê bikin. Tesîra jina jî di vî şerî de gelekî zêde bû. Li gor tiştê ku me xwendine em bêjin, li gor tiştê ku me dîtine, li gor we jin di vî şerî de cihekî çawa girtin? Yanî jin herbê alemê evvel Kurtuluş Savaşê gî alîkarî kirin. Çawa alîkarî dikirin? Inkî doğrudan ketin herbê, inkî cephana çêkirin, inkî alîkariyê hemşire bûn, doktor kirin, îlac, xwarin çêkirin. Yanî ne feqet Çanakkale, bütün herbê alemê evvel yani bir dünya savaşı ve herbê milli mücadele gî jinik alîkarî kirin. Eğer alîkarî jina tune bû yani mêrik nikarin tişk bikin. Çima mêrik çûn herbê Herb dikirin. E, tarla iki, tarla iki çêke. Yani buğday kî çêdike. Yani, e, yani cila kî hazır dike. E, cephane kî hazır bike. Ji bo îstîfadê jina kirin. Jina vî wextî dî herbê de alîkarî kirin. Hinkî çûn tarlê tarlê çêkirin. Hinkî çûn cephanê cephanê çêkirin. Hinkî xwarin çêkirin. Heta meydanê herbê de piştê meydanê mutfaxê ve xastexanê de jin alîkarî dikirin. Yani alîkarê jina tune bû mêrik nikarin başarılı bibin. Hani dibêjin ya her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var. Yan jî em bêjin şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Mamoste di kurmancî de wisa dibêjin. Bi rastî jî bihevrebûn çiqas giring e, muhîm e em vê dibînin di her qadê de jî. Ne jin ne mêr. Ya giring ew e hezkirina welatê me, hezkirina xilaskirinê, serfiraziya welatê me em bêjin. Ten ji aliyê şer ve belê şer bûyî awayî bû. Em dixwazin jî behsa wan tiştê din bikin. Weke çi em bêjin? Mesela we we jî behs kir. Belê mêr li qadê bûn, di şer de bûn. Pekî jina li aliyê dî çi dikir? Ew zarokê ku bê bav man, ew jinê ku em bêjin bavê wa, zilamê wa çûn di şer de mirin. Ji bo wan jî zehmetiyeke mezin bû lê Bi baweriyeke mezin li hemberî vê yekê jî sekinîn. Hinekê ez dixwazim hûn behsa vê jî bikin. Psîkolojiyeke çawa li ser wan jinê wî heyamî yan jî wan zarokê wî heyamî hebû? Tirkî Tirkî heye ji wî meseleyê işte hey onbeşli onbeşli diye. Yanî wexta ku herb dirêj bû dewlet Osmanî yanî gencezî xist yanî wexta salê wan 15 16 wa gencezî girtin ji bo eskerî. İşte vî wextî işte însan Tirkî gotin işte ji bo wî. Yanî gunda genç neman. Inkî zarok bi bavî mezin bûn. Ama vî wextî jinê wan alîkarî kirin. Yani jin her jin hem jin bûn hem mêr bûn. Belê rast. Yani hem îşê jina çêkirin hem îşê mêra çêkirin. Çima mêr şûye herbê. Wexta ku herb xelas bû mêr hinkî mêr hatin yaralı ye, seqet e. Belê. Yani nikan bişoxulin vî wextî zî jinê wan alîkarî kirin. Yani herbî alemê evvel yani Dünya Savaşı hem mêr hem jin hemû însanê Osmanî bûn yek. Bûn yek yani bi hev re de alîkarî kirin vî alîkarî de başarı elde kirin. Yani başarı Yani ne feqet teknolojî ye, ne feqet silah e. Başarî ev îman e, ev înanc e, ev alîkarî ye yanî. Wexta ku merî mêze dike herbê Çanakkale de Ereb hene bûn, Kurmanc hebûn, Tirk hebûn. Kurmanc belkî raqamê wan ne fazla bû. Ji bo çi ne fazla bû? İşte memleketê Kurmanc nêzê memleketê Ereb ve nêzê memleketê Rusya bû. Eskerê Kurmanc axlebî ya çûn Yemenê ya çûn Kafkasê. Ama Kurmanc ne feqet Diyarbekir de jiyan bûn. Kurmanc İstanbul de jiyan bûn. Mesela futbolciyekî Galatasaray Kurmanc bû çû mesela Herbê Çanakkale de mücadele kir ve gazî bû paşê çû Baxdatê li Baxdatê şehîd bû. Yani Kurmanc îro jî me wexta mezet ke yani Kurmanc ne feqet Diyarbekir, Ankara de heye, Diyar İstanbul hatta İstanbulê yani Kurmanc rakamî ji Diyarbekir daha zêdetir e rast e. Zêdetir e. Belê. Li gelek em bêjin li seranserê cîhanê li hema bêje li hemû welatan kurmanc hene bi rastî jî. Ji xwe ez bawer im ev meseleya ku dibêjin kurmanc di şerê Çanakkale'yê de şer nekirine, têkoşîn nekirine ji xwe wê heyamê Kurd Ereb nedinivîsandin wek Ji milletê Osmanî dihat nivîsandin. İşte kîja memleket hatiye, işte Diyarbakir hatiye, kîja hatiye, işte Silvan hatiye ji bo wî ama merî zane ku yani kurmanc ne feqet Diyarbakir jiyan dibûn. Kurmanc İstanbul de hebûn, diğer memleketê din jî hebûn yani bela bûbûn yani. Ji ber vê yekê jî encama teqez em nizanin, em karin wê bijîn. Lê dema em diçin li Çanakkale'yê li wan bîrdariya pir hene kesên ku nivîsandine, em bijin ji Mêrdînê, ji Diyarbekirê, ji aliyê din, ji bajarê din, ji xwe din em dibînin dûr de. Merî me yanî Çanakkale de herb kiribû mesela. Waye awayekî zindî wek mînak em dibînin. Yanî wexta ku merî here memleketê Kurmancê pir însan dibêjin îşte kalê me çû Çanakkale de muharebe kir, xalê me, apê me Çanakkale de muharebe kir dibêjin yanî yanî hikayeyê aîleyê heye yanî. Ama ağırlık mesela kalê min Yemenê de. Mücadele kiribû Sinan. Ji ber ku çû wî alî. Ji Yemen, Arabistan, Kafkas. Mücadele kiribûn. Peki mamoste em bêjin encamên şerê Çanakkale'yê çawa em bêjin tesîreke çawa li dewleta Osmaniya ji bo Tirkiye ku hat avakirin piştre tesîreke çawa çêbû? Yani herbê Çanakkale me re komutanê me re tecrübe kirin. Çik tecrübe kirin? Yani alîkarî wexta millet cem wan hebe karin hemberê dijmanê ew qewî jî karin bisekinin yani. Wexta ku duşman Dijminê me dewleta Osmanî girt, ev komutan çûn Anadoluyê, misal Mustafa Kemal, misal işte Kazim Karabekir, çûn Anadoluyê nav xelkê de alîkarî kirin ve vî wextî milî mücadelê gerçekleşmiş bû. Yani tefekkürê wan gotin ku halk Wexta ku cem me be em karin zafer elde bikin. Yanî evvel fikir fikrê vî bû. Yanî eğer me Çanakkale, herbê Çanakkale me mağlup bûbê yani îro belkî dewletê Tirkî tune bû yani. Çima baweriyek dawa. Herbî de belkî tune bû bimrî ew komutanê din bimrin dijman du sal berî de Îstanbulê bistînin ve paşê komutan me gî bela bûbûn. Yani ji bo vî herbê Çanakkale tarîxê Tirkiye Cumhuriyetê de muhîm e. Yani bazı insan dibêjin işte herbê Çanakkale işte berê Cumhuriyetê hebû çima em bu qadar servî disekinin? Ji bo wî servî disekinin. Ev muharebê wexta ku me mağlup bibin îro dewletê me tune bû yani. Yani İnsan vî wextî çi tefekkür dike? Dibêje em wexta ku bîrlik hebe de destê me em hemberê dijmanekî karin bisekinin. Ew dijman vî wextî yani Amerîkayê vî wextî kî bû? İngiltere bû. Yani süper güç İngiltere bû. Paşê kî bû? İşte Rusya, Fransa bûn. Gî hember me bûn. Ama me gî sekinand. Çima me sekinandin? Bi baweriya xwe ne wisa? He. Bi bawerê îmanê Ew bi îttifaqê, ew bi alîkarî min sekanand. Wî wextî me re cesaret hat, me re tefekkür hat, me herbê millî mucadelê bi vî quvetê re me çêkir. Belê mamoste. Yanî em mağlup nebûbûn. Em bi ser ketin em bêjin. Em ev destan me ji bo Tirkiye em bêjin Yani destana Çanakkale hat nivîsandin. Açı da muhim e yani. Belê. Yani tamam Kafkas cephesi, Kanal cephesi, Hicaz cephesi cih hebûn ama cî war ne kadar Em bijin giringiya wê cihê muhîm Çanakkale xwe ya. Çanakkale nêzîk İstanbulê bû. Yani gazeteciyê vî wextê darin Çanakkale de xeber dinivîsînin. Hatta sînema hebûn çûn kamerayla kayıt dikirin. Sinema Osmanî herbê Çanakkale de kayıt kirin. Gazetecî Amerîka, gazetê İngiltere, gazetê Bulgaristan jî yî hatibûn Çanakkale de nivîsandin. Yani ji bo wî yani herbê Çanakkale meşhur bû. Ew yekê sebebê din jî İngiltere pir kibir hebû. Digot ku donanma me donanma ê qewî ye. Herî mezin e, herî qewetî ye. Kes nika pêşî bisekine. Em herin Boğazê Em sibê herin Boğazê wexta yekinde em İstanbulê de bisekine çay xwe bixwin. Lê wan bersiva xwe dît em bêjin. Hatin nika yani salekî sekinin ama nikabin. Nikaribûn derbas bibin. Yani ew ji bo çi bû? Ji bo işte îmanê me, ji bo tefekkürê me, ji bo alîkariyê me war bû. Belê mamoste. Yani kibrê İngiltere çû yani İngiltere hatta Churchill dibêje yani Herbê Çanakkale ji bo Herbê Çanakkale de milyon belki milyon 10 milyon insan mirin. Çawa mirin? İşte herb dirêj bû ji bo wî 10 milyon insan mirin. Belê ji ber ku demeke dirêj dewam kir. Belê mamoste wan heyama zarokên ku hê jî xwendekarên em bêjin mektebê bûn ê lîseyê bûn wan sala Tu lîseyan em bêjin zarok mezûn nekirin. Ciwan mezûn nekirin. Îro til ciwanê niha em dimeyzênin em jî di nav de em xwe jî jê dûr nekin. Yanî belkî em tiştekî fêm nakin, belkî em ewqasî wan fêm nakin. Ê wî zemanî çûn şer û welatê me xelas kirin. Em ji bo wan zaroka dikarin çi bêjin? Yanî vî wextê zarokê mektebê sekî mektebê xwe terk kirin çûn herbê. Çima? Memleket tine be, ilim jî tine, mekteb jî tine. Gotin em gerek evvel tişt vatan e. Em vatanê xwe xelas bikin. Vatanê merî tine be, ne dînê me heye, ne namûsê me heye, tiştê me tine. Ji bo wî mektebê derketin çûn herbê. Vî wextî yanî telebe mektebê gî çûn dibêjin îrfan ordusu. Yani ew telebe bölük çêkirin bir bölükü de dibêjin îrfan ordusu. Gî telebene gî yetişmiş elemana. Ama wexta ku me cumhuriyetê çêkir yetişmiş elemanê me gî herbê Çanakkale de mirî bûn ji bo wî bu ser yetişmiş eleman tune bûn yani. Kesên zana û xwendekar tune bûn wê demê. Yani ew jî zerarê wî bû yani. Herbê Çanakkale faydeyekê din jî İngiltere nikabû alîkariyê Rusya bike ji bo wî Rusya de devrim çêbû. Ev devrim jî komünîst devrim, Lenin devrim. Ev devrim jî Rusya ji bo wî devrimê derket, herbê de derket. Wexta ku er İngiltere wexta ku zafer elde etmiş kiri karibû alîkarî Rusyayê bike ama nika vî wextê nika bi alîkarî Belê mamoste ji ber ku nîşaneya vî şerî yek jê jî Seyîd Onbaşî em dixwazim hinek çîroka wî piçek bêtir em li ser bisekin we hinek behs kir lê Seyîd Onbaşî lewra dema ku dibe Çanakkale savaşî yan jî şerê Çanakkale ew tê bîra meriva. Seyîd Onbaşî, Nusret Mayîngemîsî. Rast e. Çend nîşaneyên wisa girîng hene. Ji xwe we behsa Nusret Mayîngemîsî jî kir. Seyîd Onbaşî ez dixwazim hinekî dî hûn çîroka wî berfireh biçek ji me re behs bikin. Seyîd Onbaşî yanî mêrkekî war dirêj bû ama ne war zayîf bû. Ama qewî bû. Wexta ku Seyîd Onbaşî re gotin te çawa war karibû mermî bigirtî yani bike yani mermî bike rake. Ew got vî wextî Xwedê alîkarê min kir îman da min ez rakirim ha ez vî anî nikam rakim. Ne wisa çünkü çîroka ku wisa tê gotin dibêjin gotiye anha ez nikarim rakim lê wê heyamê Xwedê Teala arî min kir. Yani ew jî me re dibêje ku yani wexta ku merî tişkî îmanî înançê bike Xwedê alîkarî merî dike. Yani Seyîd Onbaşî çima başarılı bû? Seyîd Onbaşî îman kir ku Xwedê yardimî bike girt ve Xwedê yardım kir. Seyîd Onbaşî paşê herbê zî çû Balıkesir bû. Çû Balıkesir de Balıkesir de jiyan bû. Balıkesir de wefat bû. Belê em bêjin rehma Xwedê lê bê em careke dî bi rêzdarî wan bi bîr dixin bêjin lewra Bi xêra wa îro em ewqas rehet belkî diaxivin. Erê em behsa wan dikin lê wan xwîna xwe rija ku îro em bi rehetî li welatê xwe dijîn, em dikarin ser vê meselê biştexilin, em dikarin pirtûka ser binivîsin. Yanî em çi jî bêjin têrî belkî vê nekê lê em çawa bikin em bêjin em rêzdariya xwe careke dî bi vî awayî nîşan bidin. Bê mamoste planên şerê Çanakkale'yê çawa hatin amadekirin? Yanî dema ku êdî gotin em ê şerekî wisa wê dest pê bike yan jî cepheyeke wisa hat vekirin. Em bijin ew plan çawa hatin avakirin, çawa biryar hatin dayin yan ama wisa ji ber xwe ve çêbû hinek jê em behsa wê bikin. Yani her bi Çanakkale planê Churchill çêkir. Churchill tefekkür kir, Yunanistanê tefekkür kir, Rusyayê tefekkür kir. Berê Churchill digot ku em eskerê Yunanistanê ne, em werin. Ser Balkanê de warin. Qet Rusya qebûl nekir. Rusya çima qebûl nekir? Rusya Rusya bixa dixwaze İstanbul dixwaze. Rusya tefekkür dike ku wexta ku Yunanistan ev İngiltere warin İstanbulê bigirin, paşa ew nikare İstanbul bigire. Ama Rusya yani politikê Rusya İstanbulê bigire, Marmarê bigire, heta wara Akdenizê. Ji bo wî Rûsya qebûl nekir. Çawa çêkirin? Gotin em bi donanmayê re em werin. Wexta ku donanma 18 Adarê mağlup bû, paşê tefekkür kirin gotin em donanma gerek askerê ê kara alîkarê bike. Ji bo herb hem denîz hem kara Şeriyan kir. Yanî herbê piştî 18 Adarê herb ne xelas nebû. Salekî dewam kir. Yanî ta 1916 Şubat 16 Şubatê herbê Çanakkale dewam kir. Yanî herbê evvel Denîzê bû. Komutanê me vê wextê Esad Paşa bû. Paşa herb bû herbê kara. Komutanê me komutanê Alman bû Limon van Sanders. Limon van Sanders komutanê Osmanê bû. Mustafa Kemal jî vî wextî kete herbê. Heta wî wextê Mustafa Kemal Balkanê de disekinî bû. Mustafa Kemal banê Mustafa Kemal kir. Mustafa Kemal jî herbi qismê Karayê de hat. Kîja cepheyê de sekinî? İşte Anafartalar, Arıburnu, Conkpayır ji sekinî bû. Dijman eskerê xwe daxistin Karayê. Wî wextê işte eskerê Osmanî işte Sedulbahir, John Payir, işte Mustafa Kemal ve Esad Paşa hember wan sekinîn ve düşman nikabû Karayê de hereket bikir sekinî. Çawa sekinîn? Herbê siperê. Yani herbê Kara bu herbê siper. Yani em bêjin hê jî berdewam kir. Ama eskerê Osmanî ku düşmanê ne sekinandibûn herb düşman hatine eskerê me bikujin paşê Orduyekî Karada, orduyekî Deniz, du orduye batin İstanbulê. Ama komutanê me Esad Paşa, Vehîp Paşa, Mustafa Kemal yî hember wan sekinên. Mesela 57. alay hemû mirin. Belê mixabin em bêjin. Komutanê wî jî Mustafa Kemal bû. Mustafa Kemal bana got ku ew herb Muhîm e nam duşman wexta me derbas bibe Îstanbul jî destê me bikeve. Em îro em dimirin ama duşman bisekine. Belê mamoste. Ev dî mirin ama duşman bisekine ve herb zafer tije. Belê mamoste em bi rojan li ser vê meselê biaxivin têr nake helbet wextê me êdî qediya ez bêjim. Yanî ji ber ku destaneke pir mezin e serfiraziyeke pir mezin e lewra welatê me xelas bûye. Bi rastî em çi bêjin wê têrînekê wê hîndik bimînê gotinek wê dawî hebe ez dikarim bigirim paşê mê xatir jê bixwazim. Yanî gotinê paşê ew însanê me însanê me wexta ku xwestin îmanê wan hebe înancê wan hebe karin her tişt bikin. Yanî eskerê dijmanê gî wexta ku were me em bi îmanê hember wan bisekinin em dikarin wan re herb bikin. Yanî güç Kuvvet ne tanka topa. Güç kuvvet insana, güç kuvvet kalbe, iman. Bawerî. Ama ev iman bi çi qavî dibe? Bi silaha qavî dibe. Gerek merî silahê merî jî qavî bibe. Ama silahê merî qavî bibe ev merik qorqaq be nika mücadele bike. Yani gerek merî eskerê me de tefekkür çi hebû? Şehadet hebû. Digotin çi? Digotin ku em ya dimirin şehîd dibin ya zî gazî dibin. Her rû jî qezanc e. Yani ew fikir fikrî muhîm e. Yani tefekkürê şehadetê muhîm e. Yani heta Mustafa Kemal gazetecî İstanbulê xeber de dibê eskerê me hebûn. Wexta ku me herb dikirin destê wan de Quran hebûn. Quran dixwînin ya zî selavat dikişînin ve derin. Zanin ku pêşî eskerê pêşî Mir, kuştin ama xewf nedibûn ew dîsa diçûn. Çima diçûn? Du fikir diçûn. Şehadet ve zafer. Belê mamoste em gelek spas dikin. İbrahim Halil Er ev agahiyên hêja bi me re parve kirin. Bi rastî gelek agahiyên hêja bûn. Wek me got em çi jî bêjin têr nake lê wextê me hindik ma xilas bû em bêjin. Gelek spas mala we ava mamoste. Belê mêvanê me îro me got îjdehê Adarê serfiraz 108 salemîn serfiraziya şerê Çanakkale'yê ye. Agahiyên hêja bi me re parve kirin. Em bi rêzdarî careke dî hemî şehîdê xwe bi bîr dixin. Em bêjin em rêzdariyê xwe rêzê xwe nîşanî wan didin. Sibe heman saetê de dîsa em ê li vê derê bin bi mijar û mêvanên cuda re li xwe baş binêrin. Bi xatirê we.